encam dan. Yanî nimûne jî em diçin behsê Elmanya Nazî. Cînosayd û enfal û qirkirina Kurda li ser destên rejîmên cuda û kavil û xirabkirina gundewarên wan. Lê nifşên qurbaniya di jiyaneka zehmet de dijîn û nehatine qerebûkirin. Ev jî bûye keser di dilê welatparêzan de. Naziya wextê Mamostayeka zanîngehê dibêjît, nefirêkirina mûçeyî ji layê Bexda ve dibîte cûrekê cînosaydê hember gelê Kurd. Wextê tu ratibî li muwezifê Kurdistanê qet'a dikey û tu dibêjî Kurdistan beşeke ji Iraqê, ferq ji dayîna bera xelkê Kurdistanê bihête kirin û parêzgehên dîtir yên Iraqê ew jî newekê cînosaydê dijî wî miletî tête kirin. Rejîma Be'es heşt hewên mezin yên enfalan encam dan. Li dîf amara nêzîkî 182,000 sivîlên Kurd bêser û cih bûn. Behra pitir ya wan li biyabanên Iraqê hatine bin axkirin. Zêdebarî vê yekê kîmyabarankirina Helepçe li sala 1988ê ku nêzîkî 5000 kes tê de şehîd û birîndar bûn. Selam Zêweyî êke ji kesûkarên Enfala Behdînan û dibêjît, Ne hikûmeta Iraqê û ne jî ya herêmê em qerebû nekirîne û hestîkên kesûkarên me jî hêşta li biyabanên Iraqê de mayne. Heta nûke çi qerebû çi ewî çi rofatên me çi qerebûya madî bo xelkê taybetî devera Behdîna an devera Soran hatiye kirin. Em daxwazê dikin ku ji taybet ji Parlemanê xwe yê Kurdistanê ku pitir giveştine ser hikûmeta Iraqê ku qerebûya vî xelkî bête kirin ev xelkê ber vê azar û nexweşî û enfalê ketê. Taybet ev ê ber cînosaydê ketê. Vêca çi madî bît û çi manî. Heke çi nebî jî em daxwazê dikin ku ew hikûmeta Iraqê bigivêşî ku rifatên me em rifatên xwe bibînin. Qerebûya here mezin bo me rifatên me ne heta nûke hêj em bê rifatên em hemî gava çeverine. Em diçin behsê Elmanya Nazî dikin ku çawa. Rêveberê berê yê şehîd û enfalkiriyan li Duhokê dibêjît, Heta nuh cînosayda Kurdan berdewam e û hîç kesek danpêdanê bi mafên me naket. Lewra pêtivî ye em di êkgirtî bîn heta ku cînosayd dubare nebineve. Em daîmen berdewam bîn hewl bideyn ku ev cînosayde nebîte dubare kirin û çunku em wekû miletek kes îtîrafê mafê me naketin û hemî gava heker bibînin ku ew ji me hêztir in dê bikerê encamdana cînosaydê hazir in. Hemî gava hazir in. Vê vêca dezgahê me yê taybet çi wezar rêka wezareta bîtin, rêka nînerê me bîtin, li sefaretê Iraqê de bîtin, digel dewletê biyanî jî hewl biden û digel dewletê zilhêz jî hewl biden ku ev cînosayde dubare nebîte ve ser miletê me yê Kurd. Dawî cînosayda bi serê Kurdan de hatî komelkujiya Êzidiyan bû li qeza Şingalê ku çekdarên dewleta Îslamî bi navê Daîş li aba 2014 hêrişî ser Şingal û dewrûberê wê kirin û hezaran zalam kuştin û 6417 kesên dî revandin ku piraniya wan jin û zarok bûn û dîsan gelek Êzidiyên dijî bi çêrokên trajîdî li çiyayê Şingalê di birs û dihna da mirin. Emmar Ezîz, Var Media, Duhok.